Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Birêd min. Er-rahimune yerhamuhumur-rahman. Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê, Er-rahimune yerhamuhumur-rahman. Îrhemû men fîl erdî yerhemûkum men fîs sema. Însan ê bi dilê xwe de rehmet heye, Xwedê Rebbilalemînê ji vê însanî hez dike. Însan ê rehmet bi zikî gênde û dilê gênde de heye li însên, ji mexlûqatê Xwedê, ji heywanat, ji gişt ku sewerê rehmê, Xwedê Rebbilalemîn li vê însanî tê rehmê. Feîzen gerek rehm bi dilê me re de hebe, rehm cem me re hebe. Rehm çû dikevê dilê me ro. Însan wextê ji Rebbê xwe bitirsê û tirsê Xwedê Rebbilalemîn bi me ro ro hebê û tirs çê bibe bi dilê me ro do ji Xwedê Rebbilalemîn, Xwedê Rebbilalemîn me ro tê rehmê. Rebbilalemîn menê çê însan hene dua dikin û ber Xwedê digerin Xwedê duayê wan qebûl nake. Xwarinê wan heram e, vexwarinê wan heram e. Çû dilivin bi herambîn dilivin. Yanî însan hîro nefsê xwe pak bike, xwe safî bike ji Xwedê re. Bi limê bê, bi avdaz bê, ber Rebbê xwe bigere, rehmet cem ginde hebe. Ji herambîn xwe dûr bike, nêzîk tiştî di herambîn nebe. Rehm bi zikî ginde do hebe, Xwedê Rebbilalemîn ê lê werê rehmê. Û meselê rehmê, meselê rehmê Ne mesele bes innî însên li însên warê rehmê. Rehmê heta ser mexlûqatê Xwedê. Sekin, Pêxember eleyhî selatû weselam got çi? Got jinkek bi limê û bi oftos Xwedê Rebbilalemîn kir cehnimê, ciyê gindi cehnimê xêr e. Pisîk cem gindi hebî, kir hindir qopi ser gindi girt, kir hepsê, nehîşt vê pisîyo here û bigerê Ji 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 heşerat û ji tişto bixe hîşt vê tûnî hîşt ezob lemîş kir. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ku Xwedê Rebbilalemîn ciyê gindi kir cehnimê, şimê xatirê vê pisîyo, seke rehmet bi heywên jî. Û Pêxember eleyhî selatû weselam got kofir kofirik hebî, Xwedê Rebbilalemîn ciyê gindi kir cinnetê xêr e, got î hatî ber bîrê êkê avê vexe, Sekir kûçkekî dûr bîr digerê zanî înnîtî ye, êkê avê vexê nokenê vexê. Ferobî bi qonderê xwe av tije kir û do kûçik, kûçik heto vexwar û têr bî û çû. Hevo kafir a ha. Hedîsik din heye dibê bexî ye, yanî zînetliqîyo dikir, îşê nerm dikir, yanî jinik e. Hedîsik din heye dibê kofir bî. Elmuhim el-ilmu indallah. Elmuhim mesele ku derê seke kofir Xwedê Rebbilalemîn kir cinnetê menê çi? Innî dilê gênde bi rehm bî li vê heywano li vê kûçikî hot rehmê û av da gênde Xwedê Rebbilalemîn ciyê gênde kir cinnetê. Û ê din bi limê û bi avdoz û Xwedê zanê pisi kir hepsê kir hindir Nehîşt vê pisîyo herê meselen nov erdê Xwedê buxê vexê heşerat der vê tonî eziblemîş kir Xwedê Rebbilalemîn ciyê gindê cehnimê kir. Hevo heywan fewindibên çi ser însên. Ti jî ye înson bilo rehm zikî te do hebê ser jinê te. Bilo rehm cem te hebê ser quçkê te. Li jinê xwe mexîn. Xeber li jinê xwe ro mebê. Jinê xwe ji mol meqewtîn. Jinê xwe ber mede. Heqê jinê xwe ji kinjo, ji vexwarinê, ji xewkirinê, ji kî nahiyê do heqê jinê xwe bide. Heva gunê wî lîstê te do heta royê qiyametê. Ê te disitirînê jinê te. Ê te mehfeza dikê jinê te. Ê te disitirînê ha û şerefê te hifiz dikê hev jinê te. Û ê qîmetê quçikê te û der zonê hev ê zonê hev jinê te. Seke. Qiçikê te wextê bi xwe do pîs dikin, kî pak dike? Jinê te tu xêr pak nake? Me'dê te norê. Jinê te me'dê gindi derê, ne? Wextê tu birçî dibê, tu tî dibê, kî ji te re sifre dîdinê, kî ji te re xwarin çêdike û vexwarin? Jinê te. Kincê te gemar dibin, kî ji te re dişû? Jinê te. Molê te gemar dibê, kî ji te re pak dike û molê te hano Subhanallah pak dike û bînê xweş û der vê molê kî ji te re dike? Jinê te. Feîzen li jinê xwe were rehmê, jinê xwe mezilmîn. Heqê jinê te çi yê bide, ji kî nohiyê do. Heqê ewlodê xwe bide. Xeber bi qiçkê xwe re mebe. Li qiçkê xwe mexîn. Qiçkê xwe mehrûm meke ji xwarin, ji vexwarin, ji kunjo, ji gîdo. Feye însan gerek rehm dilê me de hebe, yanî him ser însên, ser ê dûr me re û ser çi? Ser heywanat jî bi şekil am, yanî rehm cem me re de hebe û tu li însên were rehmê û li mexlûqatê Xwedê tu li wano were rehmê, Rebbil-Alemîn jî li te tê rehmê. Û rehm cem te tune bê se, Xwedê Rebbil-Alemîn li te notêne rehmê ne li dinê û ne li oxiratê ye. Xwedê Rebbil-Alemîn bi xwe novê xwe Er-Rehman, novê xwe Er-Rehman, Er-Rehman. Fe bilo sîfetê Er-Rehman ye însan cem te hebe, qîmetê vê şûra zanibe, bilo tu zanibê. Sekin, Rokê Pêxember Muhammed sallallahu aleyh we sellem bi rêkê do dimeşê we îz hêştir, hêştirik, hot cem Pêxember sallallahu aleyh sellem û ber destî Pêxember sallallahu aleyh sellem rûnişt hêştir. Pêxember aleyh selatu we selem lê nirî û vê ro deng kir, heva mu'cîzayê ji mu'cîzetê Pêxember sallallahu aleyh sellem bi hêştir ro deng kir. Fe wextê hêştir bi Pêxember ro deng kir sallallahu aleyh sellem, Pêxember aleyh selatu we selem pir xûlibî û siqilmîş bî. Qale eyne sahib hâze cemel, Got xwedonê vê hêştiro kon ye. Gotin ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem filon xwedonê vê hêştiro. Got ji min re bonê kin bilo were cem min. Çûn cem gênde û bonê kirin, vê re gotin tu xwedonê vê hêştiro, hêştir muwasefetê gênde hono hono ye. Milet nas dikin û bes heto tekîd kon got erê ez me. Got were pêxember bon te dike sallallahu aleyhi ve sellem. Got konî pêxember Muhammed aleyhi selatu vesselam got î filon derê do hêştirê te cem Muhammed sallallahu aleyhi sellem aleyhi selatu vesselam. Lê xist mêrik çû lê xist û hot cem pêxember Muhammed sallallahu aleyhi sellem. Pêxember aleyhi selatu vesselam qale ya hada ya înson ya mêrik vê hêştiro ê te ye? Got erê. Got a. Got ekê tiştîkî bi te re bibêm. Got manê çi tu zilmetî û bi hêştirê xwe tu dikê? Got çû ya Resulullah sallallahu aleyhi sellem. Ku wextê hêştirê te com bî, ji te ro dişoxilî û koro dikir, xwarin û vexwarin te dido gênde ne? Çiqasî karê te kir? Çiqasî har te kir? Çiqasî yardim bi te ro kir? Naka tu xêr hêştirê xwe tu çe dikê û tu qîmetê nizanê û xwarinî wî tu vexwarinî wî tu nadê wî? Ku tu vê îşî bike tê here cehenemê ha zulmete Xwedê jê hez nake. Ku aman ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem vê şorê meke xelas et-tobe wel-îstîxfar îlallah. Ez cok din vê îşî nakim. Sekin însan zulmetê bi heywan dike heger şorê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bişkîne û dîsa zulmetê pê bike Xwedê Rebbil-Alemîn ciyê gindi dike cehenemê wel-îyezûbîllah. Hevo heywan fe tu dibê çi ser însan. Însan tu dibînê yekî sêwî ye pê de, pere pê de, xwarin pê de. Yekî fuqara yê, mihtac e, tu zanê tu konê mesela bi te re heye halê te rind e, pê digênde. Însan ke jê gênde tune jê re bikir pê de. Yekî mihtac pê de, yekî tî ye pê de, yekî birçî ye pê de. Bilo rehm zikê te do hebê. Pêxember aleyhî selatu wesselam însanî mezin bi emr didî diçû meselen yekî mezin bî nikanî bimeşî yo biçû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi destê gêndi digirt heto meselen di gondê ku derê molî gêndi di gondê sallallahu aleyhi ve sellem qiçkikî ewlodikî didî didê girî carno Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li mê dikir û ecele li mê dikir fe neqil ke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem îl mê dike fe ecele li mê kir û silav do fe gotin ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem xêr îşallah te li mê kir û te ecele li kir. Yanî te ecele li mê kir xêr e. Şolê tişt tine ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem. Qale innî esme'a sewte tiflin yebkî eyne ummuh. Got min bîst dengê qiçkekî tê min î didê girî. Dêkê gênde konî xêr didê girî. Sekin vê rehmetê cem Pêxember aleyhi selatu vesselam. Fe îzen ya însan, ya ummeto Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bilo rehm cem we do hebê ji gî nohiyê do rehm cem te hebê Xwedê li te tê rehmê. Xwedê êl te werê rehmê. Û rehm cem te tine bê, tu çi qasî emel kê, tu çi bikê, tu çi nekê, Xwedê êl te notê rehmê. Ehem mişî rehmê ser mexlûqatê Xwedê, însên, mexlûqat ji gî do. Xwedê Rebbil Alemîn rehm dilê me kê wekê jî Xwedê me werê rehmê û ummeto Muhammed gî sallallahu aleyhi ve sellem înşaellah Xwedê Rebbil Alemîn ciyê me û we cennet kê înşaellah bi ê Xwedê Nes'elullahe tewfîq lî we lekum. Xwedê Rebbil Alemîn duayê me qebûl ke, Xwedê Rebbil Alemîn ciyê me cennet ke bi hevolê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Me warê rehmê we jî û ummeta Muhammed gî sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme amîn ya Rabbî. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve la ilahe illa ente aleyke tewekkelt ve ileyke enebt ve enne Muhammeden abdike ve resulike sallallahu aleyhi ve sellem. Ji vîr me kin îştîrok kin û qenotê me belo bikin bilo mezin bibe îşaellah emî fîdyo xwe doxînin bi ê Xwedê Rebbil Alemîn Xwedê ji we rezî be Xwedê û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji we rezî be Wesselamu aleykum we rehmetullahi teala we berekatuh.